Çax û demê xweş be temaşevan û guhdarê Dirbêsî FM careke dî em li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me cara hazir kirî dibêjiyê deriyek hezar derî vedike. Kam hev ra min rin bê gelê navçeya Dirbêsiyê wateya vê gotinê dizanin yan na? Merhaba xal. Ahlen selam. Çawa yî? Sağ ol elhamdülillah. Em karin te nas bikin? Adnan. Tu ji Dirbêsiyê yî? Dirbêsiyê me. Xal ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiya yî, gotinek bav û kala yî. Dibêjî deriyek hezar derî vedike. Hezar derî. Ê em ji te got min got yekî dibê pêşiya te deriyek bib hezar derî. Zêdetir manayê ev. Ana deriyek hezar derî vedike. Wextê însan em bêjin. Ew ta tu li tu dar ser karekî şixul pêşiya te fire dê bi hezar derî. Yanî destpêkir em bêjin tu kar li ber te tune yî tiştekî baş li pêşiya te tune yî riyek tenê yî. Riyek tenê yî. Dema tu dikevî wê riya han gelek rê li pêşiya te. Gelek rê xwe dê. Rast e saet xweş be. Ahlen ve sahlen selamet. Merhaba xal. Ahlen ve sahlen. Çawa yî? Sax be. Em karin te nas bikin. Navê te? Navê me, navê min Abdulhemîd e. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Serçav. Ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiya yî. Kerem ke. Gotinek bav û kala yî. Dibêjî deriyek hezar derî vedike. Hezar derî vedike. Ê mena wê wateya wê? Ê derîk hezar derî vedike wexta ke karekî mere mere karek kir. Û mere dixwazê mere bigê bigê wî karê xwe menfîet be pêdak be ne a wexta ew karê mere menfîet be wexta ew derî mifte destê mere de mere derî vekir û ew deriyê di giş li pêşiya mere vebûn mana wê mere her ku dolaba mere rast e û mere diwefiqê mere berê xwe çi derî li ber mere vedibe û mere seh dimeşe. Yani destpêkê riyek tenê li ber te yê. Ew rê ew rê ve dibe dibe hezar derî. Dibe gelek rê ber. Ew derî asa jî te vekir hezar rê li ber te ve û tu kîjan her tê her rê. Ser çav. Gelekî spas. Sax be. Xwe tala bistirîne ser çavê min. Merhaba. Ahlen serçava. Çawa yî? Sax be, Xwedê ji te razî be. Ez Eliyê Îso min ji ber kevirê me. Ber kevirê. He. Serçava. Û tu xal? Ez Bişarê Îso min ji Qermanê me. Serçava. Ez ê pirsekê ji we bikim gotinek pêşiya yî. Gotinek bav û kala yî. Dibêjî deriyek hezar derî vedike. Ev Xwedê Teala wexta derîkî ji me re vedike, îca hezar yek deriyê din jî ji me re vedike. Erê îca ka baş be ne baş be ew Xwedê zane. Û rizqê me re yê rizqê fire dibe Xwedê Teala deriya ji me re vedike elhemdulillah. Kiş way çika teysîra Xwedê yê yanî. Yanî heta lo deriyek tenê bijî pişt rê. A pişt rê dibe hezar derî a. A Xwedê Teala şixul mixula ji me re tîne rizqê me re fire bibe û me rê şixul bibîne. Elhamdülillah. Hûn jî gotinek pêşiyan zanin ji me re bêjin. Kamê çi ji te re bêjin ha ha. Gotinek bav û kala. Ê wele birê min kamê çi ji te re bêjin hela. Nizanin. Erê wela. Xwe ji bîr kirine. Erê Xwedê. Saeta we xweş be. Ser çavê me ahlen we sahlen. Ahlen û sahlen ser çava ahlen û sahlen bi xêr û silamet. Merhaba xal. Ahlen ve sahlen. Çawa yî? Sağ baş. Em kar te nas dikin. Eh. Navê te? Navê Mihemed Baqî. Ji vir Dirbêsiyê yî? Na wele ji gundan Cewzat. Gundê Cewzat Eh. ser çava xal. Xal ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiya yî, Eh. gotinek bav û kala yî. Dibêje deriyek hezar derî vedike. Deriyek hezar derî vedike. Eh. Ev ya mesela yek dikeve tengayekê û û tiştek Em bêjin dema ku mirov dikeve tengayekê tengayê ew derî namîne û jer ew deriya vedibi yanî ha. Erê dema ku mirov dikeve tengayekê rê li ber wî namîne em bêjin riyek tenê li ber wî. Erê riya wî. Lê him him di demê de dikeve riya han karê xwe berdewam karê xwe karê xwe şixulê xwe. Piştre gelek rê li ber wî. Erê gelek xwe rê Saet xweş be. Ahlan ve sahlan çava saet saet. Temaşevan û guhdarê Dirbêsiyê FM vê derê jî gera me li nav kolanên navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, Deriyek hezar derî vedike. Wate wê jî bê guman dibêje dema hin dem hene li ser mirovan derbas bin. Tê de pir di zehmetiyê de û tengayê re derbas bû. Di wê demê de bes deriyek tenê li hember wan vekiriye. Tevî ku ew deriya ne li gor dilê wan jî tê dema ku derbasî wî deriyê bibin. Ew tengaya han derbas kin, hezar deriyê din ê hezar deriyên xêrê li ber wan vedibin. Ev bû wateya gotina me ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we hûn her şad û bextewar bin.